Ez Elif. Men di rojnameya azadiya welat ku bi yekane zimanê kurdî weşan dikir û di nava civaka gelê kurdê wek dibistana zimanê kurdî dihat nasîn, gelek caran rastî astengiyan hat. Azadiya welat herî dawî bi derxistina kaka ku ji alî hukûmeta AKP-ve hat astengkirin. Hevalê me rojnamegel ji ber ku karê ragihandina azad dikir, niha di zindanan dene. Ji bo çapemeniya azad û ragihandina azad, ez û hevalê xwe li vir in û em dikarin.